Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 196. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e me behsa adaba seferê, rêwîtiyê dikira. Em guhabî serê behsek biçûk aydê vê behsa me ya mezin. Dibêje çi? Babu ma yeqûlu îza rekibe dabbete lissefer. Derheqê wextê yekê çoye seferê, Çi bi çi rêwîtiyê, çi ji bo ticaretê, çi ji bo seferek eskerî, çi ji bo em jî seyahetek de biçe seferekê, wextê ku li heywana xwe siwar biya yan jî zemanê me de em jî li ereba xwe siwar biya yê çi duayê bike, yê çi bêje? Li derheqê vê de ye. Ji ayetê ku Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rabbil Alemîn Celle Celaluhu di vê mijarê de hûlî gotiye, Ve ceale lekum minel fulki vel en'ami ma terkebûne. Rabbil Alemîn yanî Rabbê hewe, Xwedê Teala dibêje emir dike dibêje Rabbê hewe, Rabbê hewe ji bo siwarbûna hewe Gemî û heywan, gemî û hin heywan musexerî hewe kirine, ê xistine bin emrê hewe de, amadeyî xizmeta hewe kirine. Hin gemî û heywan, yanî heywanê hûn lê siwar bibî, weke em bijî devo, weke em bijî hespo, hêstiro û tiştê hûlî. Litestewû ala zuhûrihî thumme tezkurû ni'mete rabbîkum. Dewa ku hûn wextê ku hûn li wa siwar bî, hûn li ser wa cih bî, hewa xwe rast kirî û hûn bîra xwe ni'metê Rabbê xwe bînî. Thumme tezkurû ni'mete rabbîkum, hûn bîra xwe ni'metê Rabbê xwe bînî, ka çi ni'metek mezin e hûlî xistî bin emrê hewa de ev ni'm ev heywanên he, tiştên he. Îza steweytum aleyhî. Wextê ku hûn tam ser cih bî, xwe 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 rast kiriye, hûn nîmetê Xwedê bîra xwe bînî, we teqûlû ve hûn hûlî bîjî. Bîjî çi? Çi duayê bikî? Subhanellezî sexxere lena haza we ma kunna lehu muqrinîn we înna îla rabbîna lemunqelîbûn. Em heqî heqî em hemî vê duayê ji ber bikî, Subhanellezî sexxere lena haza we ma kunna lehu muqrinîn we înna îla rabbîna lemunqelîbûn. Munezeh e, ji hemî eyb û qusûra pak e, ew Xwedayê ku ev ê xistî bin emrê me de, ev ê xistî bin xizmeta me de, we ma kunna lehu muqrinîn, heke ne bi quwet û qudreta wî biya, me nikarî em va em va em va li xizmeta xwe de îstîmal bikî, em va xizmeta xwe de bişixulînî, em Yanî vo bêxî bin emrê Xweda ne bi quweta Xwedê biyo me nika em vê bikî. Ve înne îla rabbîna lemunqelîbûn ve em ê bê guman, bê şubhe bifitilî bal Rabbê xwe vo. Em ê biçî huzûra Rabbê xwe û em ê hesabê vê nîmetê vê nîmeta bidî. Yanî heqîqeten em bijî deveke belkî 15 cara 15 qat ji zarokekê meztir e. Meztir e. Me jî fîl ew jî welî. Yanî em jî zarokê kore fîlekê borê wê lî bike û dera bivê pêva bibe. Devê hefsara devê bigire û dera bivê pêva bibe, sewq bike. Ha heke ne Xwedê ew heywan musexerî xizmeta me kiribîna, me nikarî em wa bêxî bin xizmeta xwe de, em wa îstîmal bikîn xizmeta xwe de. Lazim e em em hûrî bijî we înne îla rabbîna lemunqelîbûn em ê bi fitilî bal Rabbê xwe ba em ê biçî huzûra Rabbê xwe hesabê va nî'meta bidî ku me şukrê we pey aniye yan pey naniye. Me ayeta Quranê xwend em guhayî hedîsa 972. Ve an Îbnî Umere radiyallahu anhuma ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê ji wî û bavê wî razî be, enne Rasûlallahi kane îza stewa ala be'îrihi xaricen îla seferîn dibêje wextê ku Pêxemberê Xweda aleyhîssalatu selam biço seferekê yanî ji mala xwe derketa em bijî ji bajar bajêr derketa. Û biça seferekê wextê tam li heywana xwe siwar bibiya, ko li hespê xwe, ko li deva xwe siwar bibiya, ser xwe rast bikira, kebbere thalathan, sê cara digota, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, thumma qale piştî Yehûdî digota, Subhanellezî sexxere lena haza we ma kunna lehu muqrinîn we inna îla rabbina lemunqelîbûn. Ew dua li ayetê de derbas dibî tenê ne, ew dua ew dua dixwenda, di mana wê çi bî dîsan bîra xwe bînî, Munezzeh e, ji hemî eyb û qusûra pak e, ew Xudanê ku ev ev heywana her kirî bin xizmeta me de û me nikarî em wê li ber xwe bitewînî, wê bixî bin emrê xwe de, we înna îla rabbîna lemunqelîbûn. Em ê bifitirî bal huzûra Rabbê xwe va. Allahumma, Pêxemberê Xwedê dewam kir hûrî dua kir, Allahumma inna nes'eluke fî seferîna hâzâ el-birre we't-teqwa we minel-ameli mâ terda. Allahumma hewwin aleyna seferena hâzâ we wetwi anna bu'dehu. Allahumma entes-sâhibu fi's-sefer wel-xelîfetu fil-ehli fil-ehl. Allahumma innî e'ûzû bike min we'thâ'is-sefer we ke'âbetil-manzar we sû'il-munqelebi fil-mâli wel-ehli wel-weled we îzâ reca'a qâlehunne we zâde fîhinne âyîbûne tâîbûne âbidûne li Rabbîna hamidûn. Me dua hemî xwend, em ê bifitilî tercumeyê bikî. Piştî dere ji dere em wayî digote çi Allahumma înna nes'eluke fî seferîna hâzâ Ya Rabbî li vê sefera me de, vê rêwîtiya me de Em ji te dixwazî el-birre we-teqwa, qencîtiyê, qenciyê û teqwayê, teqwatiyê, qenciyê û teqwatiyê ji te dixwazî, yanî tu qenciyê, her em qenciyê bikî, tu qencîkirinê bikî nesîbê me û teqwatiya xwe, îtaiya emrê xwe bikî nesîbê me. We minel-emelî ma terda, tu kiryarên welî bikî nesîbê me, emelê welî bikî nesîbê me, tevgerê welî bikî nesîbê me, tu pê razî bî. Allahümme hewwin aleyna seferana haza, Ya Rabbî tu vê sefera me li ber me hêsan bikî, ber me rehet bikî, watwi anna bu'dehu, tu dûrbîna wê li ber me bitewînî, dûrbîna wê li ber me bitewînî, yanî dûrbîna wê li ber me nêzîk bikî. Allahümme ente sahîbu fissefer, Ya Rabbî tu li sefera me de jî Xwediyê me yî, xweyê me yî, wel xelîfetu fil ehlî, şûn me va, nav ehlê mala me de te wekîlê me yî. Nav ehl û ehl û malê me de û ewladê me de te wekîlê me yî û te li sefera me de havalê me yî, ohlîkarê me yî, xwediyê me yî. Yanî te hoş ya Rabbî te me jî biparêze û piştî me ehl û mal û ewladê me jî biparêze. Allahumma innî e'ûzû bike min we'thâ'is sefer. Ya Rabbî ji meşeqqet û şiddet û meşeqqetê vê rêwîtiyê ez xwe diparêzim bi te. Ez meşeqqeta vê seferê xwe diparêzim bi te. Ve ke'abetil manzar. Ew ew manzarên min pê mehzûn bibe. Ew manzarên, ew dîtinên ku min pê mehzûn bibe, ez xwe jê diparêzim bi qudreta te û bi quweta te. Ve sû'il munqelebi fil mali wel ehli wel weled, Wextê ez vegeriyame bol mala xwe va û ehl û îyalê xwe va û ewladên xwe va, vegerandinik Nebaş, yanî ez bifitilim hez hem ez perîşan yan jî ew perîşan. Yanî ji munqeleb yanî fitilandinek nexweş, fitilandinek nebaş li derheqê mala xwe de û malê xwe de, derheqê ehl û ehl û iyalê xwe de, derheqê ewladên xwe de. We îza vêca het hûrî dua kir. Wextê biço hûrî dua kir pêxember, we îza reca'a qalehunne. Vêca wextê bifitiliya jî hûrî dua kir, we zade fîhinne. Dîsa eynî ev dua kir lê belê ev îlawe her. Ev îlawe lê dikira, yanî ev lê zêde dikira li dua xwe, Ayîbûne taîbûne abîdûne li Rabbîna hamîdûn. Ayîbûn, em berê xwe fitilînî bal te va. Taîbûn, em tewbe dikî bal te va. Em ji gunehê xwe pûşman dibî bal te va. Û abîdûn, em îbadetê te dikî, em ebdên te nî ya Rabbî, li Rabbîna hamîdûn. Em hemdê Rabbê xwe dikî, em hemdê wî dikî, hemdê Rabbê xwe dikî. Ev jî îlawe lê dikir wextê bifetilya. Wextê biça ev qisim nagot. Wextê bifetilya ev jî lê îlawe dikira. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 973. Ve an Ebdillah ibn Sercîs qale, Ji Ebdullahê kurê Sercîs hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kane Rasûlullahî, wextê pêxemberê Xwedê, îza safera, wextê biça seferê. Wexta biço rêwîtîkê, yete'ewwezu min we'tha'is sefer ve ke'abetil munqeleb vel hewri ba'del kewn ve de'wetil mezlûm ve sû'il menzeri fil ehlî vel mal. Pêxemberê Xwedê wextê biço seferekê, hevza xwe dikiro bi Xwedê min we'tha'is sefer, ji meşeqet û şiddeta rêwîtiyê, seferê, ve ke'abetil munqeleb, Mehzûnbîna fitilandinê, yanî fitilandinek mehzûn, fitilandinek dilşikestî, yanî welî perîşan, welî pûşman, wel hewlî ba'del kewn, nebûna piştî hebûnê, yanî destê wî fireh çoyî wextê fitilî destteng, nebûna, neyîna piştî heyînê, we de'wetil mezlûm, ji pêduaya, pêduaya mezlûma. Yanî zulmê li hina bike, bije ew mezlûm jî pê duayê lê bike. Ve sû'il menzerî fil ehlî wel mal, derheqê ehlê xwe de, ehlê yanî jin û zarokê xwe de, derheqê malê xwe de û menzereyî nexweş, dîtinik nebaş, dîtinik wî dilê wî bişkê, hevza xwe dikira bi Xwedê ji va tiştên he. Rewahu Muslim. Hakeza. Huwa fî sahîhî Muslîm, Îmamê Muslîm hûlî neql kiriye di kitêba xwe de. Belê. Em guhayê hedîsa 974ê, Ve an Elî ibnî Rebî'ete qale, ji Eliyê kurê Rebî'e hate neqilkirin, dibêje, Şehîdtu Elî ibne Ebî Talîbin, me Îmamê Elî, yanî Eliyê kurê Ebî Talib dît, utiye bi dabbetin liyerkebeha, heywana wî heywana wî anîn, em jî hespê wî an deva wî anîn da lê siwar bibe, felemma weda'a riclehu firrikab, wextê ku lingê xwe yê xist me'rekê da. Lingê xwe xist me'reke de ew ku mû lingê xwe têxetî de û mû hesp siwar dibe. Qale hûrî dua kir, Bismillah. Felemma stewa ala zahriha wextê ku vêca ser xwe rast kir, ser tam bi cih bî, ser pişta hespê xwe, qale hûrî dua kir, Elhamdulillah. Wextê lingê xwe xist me'reke de, do lî siwar bibe got Bismillah. Wextê lî siwar bî got Elhamdulillah. Thumma qale piştî ku lî got Subhanellezî sexxera lena haza we ma kunna lehu muqrinîn yanî munezzeh e, pak e ji hemî eyb û qusûra ew zatê ku ev kirî bin xizmeta me de. We ma kunna lehu muqrinîn heke ewî nekiribiya nesîbê me ev Xizme ev ev heywana he nekiribiya bi xizmeta me de, me nikarî em wê bixî ber emrê xwe de. Ve înne îlâ rabbîna lemunqelîbûn, bêguman em ê bifitilî bal Rabbê xwe ba, em ê biçî bi huzûra Rabbê xwe. Thumma qale, piştî Yehûdî digota, dewam kira, Elhamdulillah thelâthe merrat, Elhamdulillah, Elhamdulillah, Elhamdulillah. Thumma qale Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Thelâthe merratin sê cara. Thumma qale, Subhaneke innî zalemtu nefsî fexfir lî fe innehu lâ yagfiru zunûbe îllâ ente. Subhaneke, tu munezzehê pakê ji hemî eyb û qusîra yî, innî zalemtu nefsî, min zilm li nefsa xwe kiriye, fexfir lî, tu min bibexşîne, min efû bike, fe innehu lâ yagfiru zunûbe îllâ ente, ji bilî te ti bî kes nikare gunha bibexşîne, efû bike. Thumma dahike, piştîngê Kenî, piştîngê beşişî kenî, feqîle ya emîrel mu'minîn, vêca jî pirsîn, ya em gotin ya emîrel mu'minîn, ey mîrê mu'mina, mîn eyî şey'in dahîkte, tu ji bo çi kenî? Yanî cihê ken bî, tu ji bo çi kenî? Qale, vêca Îmamê Elî Hûdî got, Re'eytu'n nebîye fe'ele kema fe'eltu, min pêxemberê Xwedê dît, min çawa çêkirî, niho min çawa çêkirî pêxemberê Xwedê jî welî çêkir û Thumma dahike piştîngê kenî, pêxember kenî bî. Fequltu ya Resûlullah min eyî şey'in dahikte? Min ji min ji vêca pêxemberê Xwedê pirsî min got ya Resûlê Xwedê, ey qasidê Xwedê, tu ji bo çi kenî? Qale inne rabbeke ye'cebu min ebdihi îza qale xfir lî zunûbî. Rabbê te gellik diecibîne, yanî gellik keyfa wî jê re tê tê, razî dibe ji ebdê xwe îza qale îxfir lî zunûbî wextê ebdê wî bije ya Rabbî tu min bibexşîne, Rabbul Alemîn gel ji ebdê xwe razî dibe, ye'lemu ennehu la yexfiru zunûbe xeyrî ve dibêje evdê me zaniye ku ji bilî me ti kes nikare gunha bibexşîne, gunhên wî bibexşîne, ji ber wî qasê bexşandina, efûkirina, mexfîretkirina gunhê xwe ji min dixwaze ez ji evdê xwe razî me. Ji pêxemberê xwe di keyfê wî hatê holî kenî ez ji wey pêxember çêdikime. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine, we qale Tirmizî gotiye hedîsun hesenun, hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. We fî ba'd nusex, baz hin nusxa de hesenun sehîh, hedîsik hesen û sehîh e. We hada lefza Ebî Dawûd, ev ema ev lefza me ku pî neqil kirî, lefza yanî peyî yanî lefza Ebû Dawûd e, li Ebû Dawûd hûlî derbas bûye, hûlî cih hûlî cih girtiye. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.